Bi rastî sereke serdana me yê Başûr li Rojhilata Navîn de wekî hûn zanin şerekî qirêj e 20-25 sal berdewam e. Ev şer ew ê hêna berdewam bike zî demekî dirêj lê Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê de zî destkeftî Kurdan henin. Me xwest ku em bi partî û rêxistinê Kurdan re hevdîtinan pêk bînin. Ev pêvejoyê de wekî ji bo tifaqa Kurdan pêşeroja wekî kongre netew dibe, wekî enî dibe. Em ê rêk û rêbazkî çawa bidin pêşiya xwe, navbera hev xwe de gotegof bikin. Me bi du partî me Kurdan re hevdîtin pêk anî. Ev hevdîtinê me partî dinê re zî ew ê berdewam bike. A duyemîn wekî hûn zî zanin êrişekî dewleta Tirk li ser ewkê heye, Xakûrkê heye, jê re dibên operasyona Pençe Hereketî. Li ser wî zî me bi partî û rêxistinan re wekî goftegof kir, dibe ku ev operasyon ji bo werin sekinandin û aloziya navbera Kurdan ewk nebe, kûr nebe, aramîkî wekî em nakokî nav xwe em bi wekî partî Kurdan ev navbera xwe de em îstişare bikin, biaxifin. Ew bikin, ev aloziyan holê rakin. Ev ji bo me pir girîng e û wî warê de zî partî li vir zî wekî Partiya Zehmetkeşê Kurdistan, wekî Partiya Komûnîstê Kurdistan a Başûr pir erênî mêze kirin wî pêvejoyê. Em ê bi partiyê dinê zî hevdîtinê xwe pêk bînin. Dû re em dixwazin wekî bangekî wekî daxuyanîkî ew bikin derheqê vî aloziyê de. Ev ji bo me pir girîng e. Ev pêvejo ya ku li Başûr û Rojavayê Kurdistanê de destkeftî Kurdan herî zêde ji Kurdan re aqilkê hevbeş, îtîfaqekî netew pêwist e. Ev pêvejoya dîrokî dema ku em birevînin, ji destê me derkeve, rewşa me ew ê demkî dirêj ne baş be. Ji bo wî îro hem siyaseta navnetewe de hem siyaseta navxwîyî de li çar parçeyê Kurdistanê de rewş alî Kurdan de pêşve dere. Dîrok alî wan e, em bêjin wekî hêzê navneteweyê Yekîtiya Ewropa, Dewletê Ewropa, Yekîtiya Dewletê Amerîka em bêjin ji wan bigire hetanî Rojhilat. Em dibînin ku rokî li Bexdatê dîplomasî dikin, rokî Hewlêrê dîplomasî dikin, rokî Rojavayê Kurdistanê dîplomasî dikin. Ev mesela Kurd û Kurdistan meselekî navnetewe ye û partî û rêxistinê Kurdan em bêjin hêza Kurdan zî xwe navnetewe de daye qebûlkirin, daye naskirin. Ev pêvejo ji bo Kurdan herî daha zêde em destkeftî bikirin destê xwe, rola xwe em bileyzin. Wekî hevdîtinê me de jî wekî çar parçeyê komûnîst û çepgirê Kurdan ji bo îtîfaqa Kurdan de rola xwe ew ê çawa bileyzin, rê û rêbazê wî em navbera xwe de gengeşî dikin. Ez bawer im ew ê tiştê baş derkevin holê û demkî kin de jî em bêjin. Wekî Partî Demokratê Kurdistan, wekî Wezîrê Parlamentoyê Kurdistan Mesûr Berzanî, wekî em bêjin Serokê Herêmê Kurdistanê Nîçîrvan Îdrîs Berzanî jî astengîkî çênebe ew ê hevdîtinê me wekî sernavê Partiya Komûnîstê Kurdistan. Komîteya Rêveberiya Navend û Serokê me yê Giştî em bi hev re vî pêvejoyê em ê ew bikin.